Gorî medyayên Amerîkayê kompaniyeke berhemanînê ya Amerîkî ku ji aliyê Wezîra Derve ya berê ya Amerîkayê Hillary Clinton û keça wê Chelsea ve hatiye damezrandin, mafê bikaranîna pirtûkekê wergirtine ku di derbarê şervanên jin yên YPG'ê de ye, weke YPJ têne naskirin, çîroka wan şervanan wê bike rêzefilm. Li gorî malpera nûçeyan a Deadline, Hidden Light Production ku ji aliyê Hillary Clinton û keça wê Chelsea û Sam Branson ve di kanûna sala 2020 an de hatiye damezrandin, wê pirtûka bi navê Keçên Kobanî, çîrokeke serhildan, wêrekî û dadperweriyê ya Gayle Tseymach Lemmon bike rêzefilm. Kompanyayê xwe weke stûdyoyeke cîhanî ku senaryoyên nivîskî û nenivîskî ji bo televîzyon, Film, dîjîtal û belgefîlmên berbiçav çêdike, daye naskirin, xwe wiha pênase dike, Pirtûka Lemon ku wê di 16 Sibatê de bê weşandin, li ser bingeha raporên çend salan yên li ser jiyana şervanên Yekîneyên Parastina Jinê, YPJ, ku beşek ji Yekîneyên Parastina Gel, YPG, ye û hêza sereke ya Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, pêk tîne, hatiye nivîsandin. Piraniya Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê niha di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de ye. Deadline li ser zarê Clinton di derbarê şervanên Kurd yên jin de dibêje, Keçên Kobanî vegotinek taybet ya jinên wêrek û şervan e ên ku ji bo dadmendî û wekheviyê têkoşînê dikin. Clinton herwiha gotiye wan kompaniya Hidden Light ji bo pîrozbahiya Ew ên ku lehengiyên wan hatine gotin û yên nehatine gotin ava kiriye, ji bo ew ên ku wêrekiya wan hatiye paşguhkirin û ew bi vê yekê jî pir dilşad in ku vê çîroka siruştî bînin pêş temaşevanên li seranserî cîhanê. Kolonêl Wayne Maroto, berdevkê Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê roja rizgarkirina Kobanî ji destê çekdarên DAIŞ'ê li Kurdan pîroz kir ku îro bû. Îro salvegera wê bû.